بپیرو کلام خود دیوانو بپیرو زار پرس کرد بن کامانو کلایانو بپیرو بازنو پیره Evo disse radyo dengi geldi. Şinavendanoçyan radyo dengegelden başlıyor çarçılığı 2024 Perşembe Brüksel saat 8 Ahmet'de Gudarın Hicamın üçün serisi bir peşkeş biken demde mazat diyarı ber apoya. Pariz'in büroya hukuk yaset sarı çun serdaran nöbete adalet yarı İstanbul'u peşenkten mattuayları o hizmen girtiyanlı avayadan partiye çalakya nöbete derdi arkasından. Çalaki bir sudur rojlu payxoya dehele rojana gerek kezdişin serdana çalakyaran. Doji Pariz'in rebe rapor raziye Öztürk Rezan Sarıca Cengiz Yürekli ve endamen Anya Kayderi çun serdana çalakyaran. Ji hizmen girtiyan adı çalaki de Zeynep Çalıhangut ve tecitalı Serapdullah Öcalan Beraker'in pedengel hemberi ve revşe çağrışlarına lazım herkesin xwedî vicdan divê mijarê de bi berpirsiyariya xwe rabe. Gelo heke zarokên me di zindanan de şehîd bibin em ê çi bikin? Banga min ji bo rêxistinên girsiyê yên demokratîk û rêxistinên hukûqê yên nav netewî dengê xwe derxînin. Em vê tecdîtê qebûl nakin. Banga me lê herkesî ev e ku tevlî girêvan bibin lazim e herkes li vir be. Lazim e biçin İmraliyê û bi Rêzdar Abdullah Öcalan re guftugûyê bikin. Rêbera bû dibêje ez dikarim vê pirsgirêkê de hefteyekê de çareser bikim lê kesek xwe nadeber. Parizê Razî Öztürk balk şanser tecdîtê û bandora tecdîtê û diyarkir ku dayîk bi çalakiyên xwe dixwazin balê bikişinin ser tecdîtê ev gelekî giring e. Serê xistinan ji bo zelalkirina rewşa rêbera Apo ji 11 rêxistinê nav netewê û cîhanê re dosya şandin. İnisiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Öcalan a Sûriye bi gelek rêxistinên civakî û hukûqî re ji bo azadiya fîzîkiya rêbera Apo xebatên xwe dewam dike. İnisiyatîfê li ser malpera xwe ragihand ku wan bi hevkariya İnisiyatîfê parêzeran a parastina Rêber Abdullah Öcalan û Yekîtiya Tendurûstiyê Bakur Rûşatê Sûriyeyê gelek peyam ji rêxistinên nav netewê û cîhanê yên mafê mirovan re şandine. İnisiyatîfê diyarkir ku wan peyam ji van saziyan re rêkirine. Dadgeha mafê mirovan Avrupa Bijîşkên Besînor Konseya Avrupa Komîteya İşkence ya netewên Yekbûyî CPT Konseya mafê mirovan heyva sora neteweyî Woxa Komara Erebî û rêxistina Afuya nav neteweyî berdevke İnisiyatîfe ferzende Munzur hevdehê kanûnê ragihand bû ku İnisiyatîfe 1025 îmse ji parêzeran derbarê azadiya fîzîkiya Rêber Abdullah Öcalan de komkirine. Wê van îmzeyan jî tevî dosyayekê ji saziyan re bişanda. Hêja pêxistinê İnisiyatîf zêdetirî li herêmên xwe ser zêdetirî 2 milyon îmze bi heman armancê komkirî bû. Van îmzeyan ji dîsa ji alî İnisiyatîfê ve ji bo CPT û netewên Yekbûyî hatibûn pêşkêşkirin. Têde hatibû destşankirin ku ev daxwaz azadiya fîzîkiya Rêbera Apo dikin û ji ber vê qasê ji saziyan xwestibûn ku ji bo vê bikevin nava devrê de. Cenazeye gelen HPG Delil Bal û İslam Olcay hatın oğurkirin devlet hatır kunten elin Bahminin Fıskîn Muşavil Geliye Sur Eşfe Kutbe Yendikev Naberan Sebin Çayı Baguke Büstav'da kanuna 2023 bombekir. Gerla Delil Bal û İslam Olcay lidici eriş edicmin hatta da şerkerin û şehit bun. Pişti testa deneye malbata cenazeye xwe girtin. Malbata cenazeye İslam Olcay birin Amedeli navça Suriye li gunde mermer bi sedan leşkerên devletê dor li Goristanê girtin nehiştin ji bilî malbatê kes beşdarî merasime bibe. Gerla İslam dibin dorpêçê de li Goristanê
hat oğur kirin. Cenaze gerila delil bal jî birin seybine. Gerila delil balın seybine dibin Dorpeça devleta Türk Teli Kurdistana mohri sat ve şartın devletlerine heş jibili malbate kes beştari merasime bibe. Hadzanin cenaze Lokman Muhammed Eji Rojava Kurdistan'e Limorgana Xoşxanaya Merdin'e u cenaze naye nas kirin. Likamışlı erişen Türkiye hatın şermezarkerin inisiyatifa gel akamışlı bivend vedana du konen berxwedan li taxa enteriye u taxa cudi erişen devleta Türkiye şermezarkerin. Di çalakiya li taxa enteriye de li sernave inisiyatifa gel akamışlı Süleyman Ahmet axiviye gul suç u bin Pekin'in devleta Türk adagirker edi eşkerene. Dive xelken li Rojava da kevin qadan u li dici erişen devleta Türk dijberiya xweh nişan bidin. Hevseruka Meclisa Malbatên Şehîdan akamışlı Şems Xan Guloji axivi gud be duruşmaya berxwedan jiyane emeli dici tevayî şêweyên êrîşan û tundiyan li berxwe bidin. Devleta Türk adagirker bi hemû hêza xwe êrîşîme dike û bi nesaziya herêmê dike armanc em ê li dijî van êrîşan têkoşînê bikin. Ji fermandarên Meclisa Leşkeriya Qamişloyê Mihemed Zedan axivi gud dema hêzên leşkerî li Bakur û Şatê Sûriyê hatine avakirin tenê li dijî komên çete şerkirin û serkeftin. Îro li dijî artêşa Türk şer dikin û wê serbikevin. Herî dawî li ser navê inisiyatifa gela Qamişloyê daxuyaniyek hat xwendin û hat gotin ku gelê Qamişlo û hemû gelên li Bakurê Sûriye bi biryarin ku li dijî êrişên devleta Tirkiye têkoşînê bikin. Çalakî bi duruşmeyan bi dawî bû. Konmed dişeşeçiliği de emli Paris'e lehev kom bibin. Konmed'e bi daxuyaneke şehidin komkuja Paris'e û hemû şehidin azadî bi bir anî gud ji bo bank adalete em ê dişeşeçile de li Fransa paytaxta Paris'e bin. Em ê daxwaza ronîkirina her du komkujiyên li Paris'e bikin. Konmed'e diyar kir ku devletên Tirk, Fransa û Almanya berpirsiyarê komkuja Paris'e ya yekemin û şehidkirina sakine cansız fidandan û Leyla Şeylemezin. Raydarên Alman tekiliyen Ömer Güney bir raya giştire par ve nekirin û mukurhatinin raydarên mîtê Erhan Pekçetin û Aydın Günel berbir çavan negirtine. Dadgeriya Fransa jî kujer û kesên li pay kujer ronî nekirin. Konmed'e bi bir xist ku komkujiya duyemin ya li Paris'e di 23 Kanûna 2022 de û şehîdkirina evîngoyê Mîrperwer û Abdurrahman Kızıl nehat ronî kirin. Devleta Fransa û Tirkiye ji vê komkujiyê berpirsiyarin. Ji ber berjewendiyên siyasî û aboriyên Tirkiye, Fransa û Almanya her du komkujiyê nehate ronî kirin. Ji bo adaletê em ê dişeşeçile de li Paris'e meş û mîtingê bikin. Divê hemû Kurdistaniyên li tevaya Awropa tevlî meş û mîtingê bibin. Konmed'e tekildarî saat û cihê birêketina otobûsên şeva pêncê çile li hemû navên der Awropa agahîdan. Jinan bi boneya komkujiya Paris'e çelengê reştanîn ber seferata Fransayê. Di ser komkujiya nehêçiliya Paris'e ku nehêçiliya 2013 çêbûn 11 sal derbas dibe. Di serî de jin gelê Kurd bi çalakiyan komkujiya pêşwazî dikin û daxwaza adaletê dikin. Li paytaxta Berlînê Meclisa Jinan a destan çûn ber seferata bilind a Fransaya li Berlînê. Endamên Meclisa Nav Berlînê jî beşdarî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de hat gotin ji ber devleta Fransa komkuja nehêçile eşkere nekir komkuja 23 kanûnê pêk. Hatta failên komkuja neyên eşkere kirin ve têkoşîna adaletê jî dewam bike. Piştî nirxandinê jinan çelengê reş danîn ber sefereta bilind a Fransaya Berlînê. Şehidin Rojava û Paris'e li Heldis hêmê hatin bîranîn. Merasima bîrana şehîdan bi pêşengtiya Yong Suk Kon û rêxistina jinên ciwan yên Zora li navên da Civaka Demokratîk a Kurd ya Heldis hêmê hate pêkanîn. Piştî rêzgirtina xaftin hate kirin û hat gotin em bi zimanên cuda biaxivin jî ji deverên cuda yên cîhanê bên jî çîrokên me cuda jî bin. Tiştekê me yê hevpar heye em ji aliyê heman sîstemên faşîst ve têne kuştin. Em ê bi tevgerên antîkapitalî şoreşger û pêşverû û werin cem hev û xwe bi rêxistin dikin û têkoşînê bikin. Axatwana Bank li raya giştî Awropa û cîhanê kir ku piştî
piştgiriye bidin tekoşina gele Kurd ya maftar pişti axaftıran sinevizyona li serjiyan û tekoşina şehit hate nişandan bir İran'ın bir duruşmayan bedavi bu. Peşil bijartinen Dem Partiye de 13 çile ve pekben komisyona reveberiya navendiya Dem Parti peşenktiya hefserukan Tülay Hatimoğulları u Tuncer Bakıran civiya u tekildarı hilbijartinen heremi u lehevkirina bajaran bir yer girtin. Hatyar kirin ku bir yerdane ku endamen meclisa partiye parlamenter endamen meclisa jinan yer meclisa cuvanan reveberin navçan u nünerin saziyen sivil li bajaren ku ve peşil bijartinen li beyn kirin peyviri begirin u jibu hilbijartin ba away ke zelal u baş derbas be civin bene pekani. Jibu tamam kirna listeyin delegeyen li bajaran ji ve xabaten lezgin bene kirin. Komisyonu da zanı ku xabaten li hevkirina bajar ya Dem Parti u bajar bu bajar ben zelal kirin. Li guri ve li Hatay, Mersin, İstanbul, Ankara be hezen demokratik saziyen sivil u partiyen siyasire tekili bene xurt kirin. Xelkê Wanê ve Qayûman bişîne Parlamenter Dem Partiya Wanê Gülderen Varlı Balkşal Serkele Canamezin ya li Wanê û nûçeyên wê ya ji bo hilbijartinên heremî got ji ber Qayûman li bajêr û navçeyên wê pirsgirêkên mezin rûdane. Ya ku van pirsgirêkan çareser bike ji Dem Partiye û gel jî ji bo hesabpirsînê amade ye. Siyaseta Qayûm dijminatiya li Kurdan û hemû gelane xespkirina îradeya gele û talaykirina malên gele. Hem yekparestiyê ferzkirin hem nokeri kirin hem talan û dizî kirin. Bi taybetî jî deriyê şaredariyan li ber jinan girtin. Gülderen Varlı diyarkir ku dijminatî tenê ne ew bû. Zimanê Kurdan qedexe kirin bi Qayûman hemû sazên ziman û huner girtin. Heta bi tabeleyên Kurdî rakirin navên dendeverên ku navê mezinên Kurdan li wan hatibû kirin teva rakirin. Ev dijminatê li dijî gelê Kurde û îro jî siyaseta Qayûm dewam dike. Ji navên de Wanê heta bi Artemetê Jivur heta bi Muradiye û Erdîşê malê gel firotin. Hemû jî firotin hevkarên AKP. Ev kiryarê ne qanûnî û sucin bi belge ne. Gülderen Varlı herî davî kur ji ber Qayûm û xisarên kirine li Wanê û navçeyên wê pirsgirêkên mezin hene. Ya ku van pirsgirêkan çareser bike Dem Partiye. Gel jî vê dizane. Herkes ji bo hilbijartina heremî û hesabpirsînê amade ye. Em ê Qayûman bişînin û şaredariyên xwe ji talan û diziyê rizgar bikin hesap bipirsin. Di taqîna li İranê de hejmara miriyan derket 104 kesan birîndar ji 211 kesin. Di salvegera çaran a kuştna fermandarê Hêza Qudusê ya pastarên İranê Qasım Süleymanî de li nêzîkî gora wî du caran taqîn pêk hat. Merasim li bajêrê Kirmanê û bi hezaran kes li vir ji bo bîranînê konbûbûn. Li gorî medyaya İranê di du taqînan de bi kêmanî 104 kes hatin kuştin û zêdetirî 111 kes jî birîndar bûn. Lê ji ber ku rewşa gelekê birîndaran xedar dibe ku hejmara kuştiyan zêde bibe. Heta niha tirê xistinên berpirsyarê taqînê negirtiye ser xwe. Hêjayî bîrxistinê fermandarê Hêzê Qudusê artêşa pastara şoreşa Qasım Süleymanî Sisiyê çilê 2020 di êrişeke Amerîkayê de li paytexta Iraqê Baxdayê hatibû kuştin. Ji aliyê din ve ji Serokkomarê İranê İbrahim Reîsî bûçiya Tirkiyeyê. Lê serdana Serokkomarê İranê İbrahim Reîsî ji ber taqînê carekê din hat paşxistin. Su pênc malbatên din ê Hamasê li Efrînê hatin bicihkirin. Ajansa Anhara gihand ku Dewleta Tirk di çardeyê Kanûna 2023 de bi hezaran endamên Hamasê li Efrîn û Babê bicihkirine. Ajansê destşankir ku li hemberî hemû veşartin û înkarkirinê eşkerebûye ku Dewleta Tirk komeleya şexaf li navên de Efrînê ava kiriye û bi riya vê komele malbatên Hamasê dibe li herêmê bicih dike. Li gorî agayên kesekê ku di vê komele de kar dike û ji ber ewlekariyê navê xwe eşkere nekiriye, hejmara malbatên ku tenê wî qeyd kirine sû pêncin. Navên malbatên hatine bicihkirin jî ev in: El Hüseynî, El Xûrî, Tugan, Neşewebî, El Rıdwan,
zevtawîn. Heman çavkaniyê got ev malbat li Xezayê tê nasîn û niha li kampa Xelîdiyê ya girêdayî navçeya Şerewa hatine bicihkirin.